Dema mirov li her rêûrismeke ola êzdiyan dinêre, yekser jina êzîdî li rêza yekê dibîne ku beşdariyeke berçav ya wan heye li rêûrismên olî de. Her wisanê li gelek rêûrisma ji wan de divêt kar û barê wan rêûrisman bi destê jinan bêt. Di Êzîdxanê de em ê behsa rolê jina êzîdî li rêûrismên olî de bikin. Rê û rismêd me li gel jine mişareke îhtiyadî ye û divêt em mişarekê li gelêk bikin. Yanî li ser derê Kaniya Spî jin e, no jin e, hermet e, pîr e wa ser derê Kaniya Spî ya Bixûrê Ya bixûrê jinka qol û kêşanê her jinkê li gel me mişarekê dikin. Îhtiyadiyê li nik me ferq û cudayî nik me nîne. Ew jî beşere dê hêtin bi xwe xilmetê ketin. Hatin xizmeta vê malê dê ketin. Mîra, babê şêxa, şêxê werzîre, pêşîmama, meclis ruhanî qirarê pê didin û Dirust e. Karê jinê kîjamên sibekê radibêtin û tiştêd xwe yê îdê çêdiket û dirust diketin û kulîtkêd xwe li dîwarî didetin û. Em tê îda û îda sersalê ye û îdeke meqbûl e û geleke xweş e û sal heta sal em vê îdê dikein û hîka sor dikein û kulîlka li derya didain. Karê lalişê ê li hêra wê li ber deriyê xwe dê xelkê rewane ke dê bişte hemû îda we pîrozî bêt hûn ser çavên min hatin. Ev ve îdeke meqbûl e û îda serê salê ye û ya hîk sor kirinê ye û gelek keyfa me vê îdê tê dikî. مشارکەی مراسمات کەین فرقا شەوابە و کوچکان نینە ئەم هەمی لە نگمە ئێزدیا هەمی مشارکەی لێرە کن یعنی عینی ئێک فرقە نێڤە واندە نین خودێ ئەم کەچک ئەم فەتیلا ویتێخن نەفسا شەوابا وکەل گەل خدمەتکارا و ئەمێ چن خوارنێت بن و هێکا و جەژنە مە مقەدەسەم هەر سال تێنە ڤێ دەرێ و ئەوێ جیهێ مەێ پیرۆزە نەگمە ئێزدیان گەلەک ئەوێ پیتکن و هەر سال تێنە ڤێ. هەگەر ئەم بچینە مێژووە ئێزیدیاتیێ و کەڤناتیا وێ و ڕۆلێ ئافرەتێ دێ بۆ مە دیار بت مە خاس و چاک هەینە وەک خاتوو نافەخرا وەک ستیا زێن لڤێ دەرێ بۆ مە دیار بکەت کوش کەڤندا هەر هەر الگەل بوونا ئێزیدیاتیێ چو فەرق و جودایی نیڤەکا ژنی و زەلامی دا نەبوویە ئەگەر ئەم بینە وەک میریاتیێ ژی کو مەیان خاتوون بۆ ماوەی چەند ساڵەکە میریاتی لە ئێزیدیا کریە ئەو ژی بۆ مە دیار کەتن کو چو جارە هیچ فەرق و جودایی نیڤەکا ژنێ و زەلامی دا نەبوویەت ئۆڵا ئێزیدیادا و ئیرۆ ڕۆژیەکە تو بێە چەند ڕێوڕسمە چەند هەلکەفتا ژی ڕۆلێ ئافرەتێ ڕۆلێ ژنێ گەلەکی دیارە ئۆلا ئێزیدیادا هەر ئەم دێ عین لالشیا نورانی دەمێ ئەم دبینین چەند شکستی لالشێنە دگەل وان دای فەقراژی هەنە هەگەر ئەم چینە مێژووە ئێزیدیاتی و لالشا نورانی گەلەک گەلەک دای فەقرا هاتینە خۆشکاندینە بۆ خلمەتا خودێ لالشا نورانیدا چاوە زەلام ژی خۆ دشکینتن و خلمەتێ دکەتن. Lalij da îro re îda tawistî melaka. Di karê Xwedê bi tawistî melakî bi xêrê tawistî melak arîkariya Êzîdiyê şerq û şam û qiblet û şemal bika. Êd welata bika ruhê Êzîdî mêrê di behtinê tifaqeke xêrê nêv Êzîdiya şê bika. Heke şîxadî bi vê hî alem ne revî ez el geliyê şîxadî dê me heke şîxadî bi vê ez xilmeta şîxadî dikêm. Ez dezîka çêdikim, ez fetîla çêdikim, beratê şîxadî ke şîxadî vê çêdikim. Min ê şîxadî çi rê da ber min eqenc bê îşela ez dikim şîxadî rêya qenc dide ber mirov. Heçî xofa tawistî melekil bîrê de hebê ez toberka girê dêm, ez xilmeta cirûfk dikim. Heçî xilmeta li vî gelî de hebê ez derê xwe lê bînim semûkê dikim. Me îro dergehê mala xwe da berî û em li xatira vê îdê û navê Şîxadî hatîne vê rê. Em ji Zaxo û heta vê rê em Sopasiya Şîxadî û Tawsî Melek û Şêşimsî dikin. Hêka sor dikin û debîha ser jî dikin û mîvan tên û zeyên me tên û bi xêr û xweşî û em diçin îda birayê dixwe, em diçin îda dak û bavê dixwe, em diçin îda miriyê dixwe, mezargehê dixwe û bi xêr û silamet em Îro me berê xwe da vê derê me got belkî Rebbil Alemîn deryekî xêrê li Êzîdiya temama veka. Û herçî kesê rêberiyek û şixulekî Êzîdiya kir, Xwedê jî razî bê. Xwedê ferqa jina û mêra nîne. Çi jin bê û çi mêr bê ferq nîne. Em hemû dişixulin gel mêra û gel jina wan xêra şêxadî em çê dikin û hêka em sohir dikin û çarşema serê salê ye em hatîne ber şêxadî. Em jî dişixulin emilê xizmeta şêxadî dikin xêr û xêrata hêka sohir dikin. Cevna şêxadî pîrozî bê hemû kesî. Xwedê bike çend êzidî hemû nacih bin, hemû bibine rayek, hemû bibine destek. Ev ev 30 40 sal ez tême ber vî derî û her metbexa wî û simata xwe çêdikem û xêra xwe çêdikem, zadê xwe çêdikem û xêra Xwedê û van xasa û îda me ye û gelek kêfxweş in vê îdê û ferq nîna jin mêr hemû êzidî ne û hemû têne merasîmê dixwe hemû têne îdê dixwe ferqa ey ferq nîna û weke yek. Vêt xo bişkînitin, xo bişkînitin bo mala şîxadî inew jin ye ba kirbitin, bi kurbitin çêtir e şiyadî. Wê ca hindek wê tên çile girin, tên çilê xo digirin çilê havînê û çilê zivistanê mecbûr e bêne hêrke û duayet xo dikin û ewê dixo. Keçkêt ba kirbin ha ne çû jinê dî çênabe çine tê de. Keçkêt ba kir berata çêdikin û hevîrî vestirên û Yanî axê tober kê dikene wekî hevîrî vestirin û berata çêdikin. Ew wextê tawis çite wê derê bixûrê li pê çeqeltûyê dê bene pêşiya tawisê, dê zadê xwe ken û bene ber tawisê. Ew wekî şikil heta deb û şibab wextê lê den hilhilandina jina ye ne ya zelama ye. Hûn ê zanin hema tawis û hat û deb û şibab lê de melûm e jin dê hilhilîlînin û bo navê Xwedê. Karê min ez wa li ber deriyê xwe sibê heta hêvarî ez xelkê mor dikem tiştekî dî min nîne bes ba dikeme Xwedê û bi xwe sibê heta hêvarî wa li ber vî deriyê kanî ez pê û ez mor kirine û ya min ev e kîja min. Jinê ez hît hemû wê teyn îda sersalê ye û îda bêlindê ye û îda şevberatê ye û îda rojiyane û gelek îd wê tên kîja min. Hêvara celsê dê bi xwe vakeyne Xwedê bes dayka vanî hêvara cejna sersalê tu zanî dê çi ketin dê bi xûrê hir girtin û dê ew çeqeltû kefte pêşiya wê û dê li gelî emûşkê gerêtin. Şingalî Xwedê jinik xwarinê çêdikin û tînine ser tirba. Û roja dî bin çine lalişê xwarina xwe hemû dibine wê derê û li wê derê diwezînin û xilmetkar hemû tên xwin û mişarikê vî re. Xwedê ser derî ne, li ser deriya dironîn nefsa zelama û merasimê dînî wekê fetîla vî têxin hemî îvara cejnê fetîla vî têxin û sibeykî jî berî roj derkevê dîsa hemî fetîla vî têxin gelê. Xwedê xilmetê piştî îdê bi rojekê van dera hemiya paqij dikin ji ser çayê heta binî yanî jin ku zelam hemî gelê. Ev cilkê di rêwrismê dînî ne û ev ê ev ê libsê me yê kevnar e ji ji kevn de ev ê êzdî vî libsî li ber xwe dikin û ji ber min. Gelek li rêwrism jî têne lalişê de têne gêran heger em çîna çêkirina zeyta ji zeytûna rolê afretê gelek têde li berz e. Demê zelam ku hazir dibin xilme wek xilmetkar berê xwe didene ewî rezê destpêka lalişê ku dê zeytûna çinin meha 12 de Rolê jinê li vê derê komkirina wan zeytûna ye. Dê wan zeytûna kom ken, dê wan zeytûna paqij ken û dê zelam careke dê gûniya ken û dê embar ken heta dibite meha sê. Wextê dibite meha sê tên dê zeyta zeytûna çêken, careke dî dê rolê afretê diyar bite ve, dê ew xilmetkar ne hemû li gelêk zelam dê karê xwe diken û jinik jî karê xwe diken li vê derê karê jinka dê ew bitin, dê wan zeytûna paqij ken. Dê wan zeytûna şon dê hazir ken, çend qalk û dargê di nav de dê hemûka derê xînin û dê careke dî di gûniya kene ve û dê zelam êne bi linga bi rêkê dikevin, dê wan zeytûna hemûka givêşin, dê zeyt jê derkevit, demê zeyt derdikevit dikevite di hewdê de li ser avê, careke dî jinik dê ên, kişik dê ên, xilmetkar dê rolê wan careke dî diyar bite ve, dê wê zeytê hemûkê kom ken û dê teneka ken û dê li gel çeqel tûyê li gel tawê dê ew jinkine hemû wê zeytê teneka de ser milê xwe danên heta bigehîne hesindena li wê derê dê ête embarkirin bolkirina çiraya rojane lalişê ku jimara wan 365 in. Fetîla xelk bên bo tînê bi xêra Xwedê û şîxadiya ba me. Ez jî bi xêra Xwedê û şîxadî dezîka çê dike mesel jê mehê re jê dike hinek bitirsin ji ê nezerê riz dime mala bavê çawîş û dime yê derşê şims û haçî gotem. Nuha ta mîta jî te gotem hevê zê dime te. Bi xêra navê Xwedê û te'ba xwe. Xêra alem ya. Nuha malê zîdê hemûka me min dezîkeke bi heq neda bi şirê Xwedê. Li ba min xêre ka dê bira û çi bide. A dada min. Ew jî dikine xêr li ber wan derya ji xwe re didin. Arî bi Xwedê mala Xwedê avaz bi her dikim carina em dibine ba 50 xilmetkarî bi cem yek û du dikevin. Jin û zilam. Mirov û û zilam. Bi cem yek û du dikevin ta bi cayê Erefatê heta ba tirba rehmetê xêrî. Heta bi ba pira seratê min hemûkê digerîn hemûkê bi cirûfke û dikin. Arî bi Xwedê. Şixul maşallah haka te tu xilmetê bikî sibeh heta îvarî tu bişixulî xilmeta geliyê şîxadî xelas nabî. Xêr û xilmete ji Xwedê re ji mala adiya re ya. Tawistî Melek serê me qurbanî dîn û olê me bika û serê me riya Tawistî Melek û Tawistî Melek fermaneke dîn neyne serê Êzîdiya hemûka heta bi kirîbê bi dost Tawistî Melek hemûa bistirîne. Şixulê jina çûne îdaya ku do û zeyê wan dihatine malê wan, qîçê wan, xwîşkê wan, deykê wan ev şixulê ez pê dikim. Şixulê wan xwarin çêdikirin, hêk sor dikirin, hemû li îda xwe datanîn mesel çend şiklê ê xwe hemû datanîn li îda xwe. Mesel cînarê min hat be îda min, xwîşka min hat be îda min, şêxê min hat be îda min, muxtarê min hat be îda min. Ez çûwa min îda wan îda xwe şikilandir bi hemû lewna bi hêka, bi çiqlêta, bi kulîça, bi pirteqal û sêva û moza. Şixulê jina jî mesel zeytiyekê dime xwîşka xwe, êkê dime cînara xwe, êkê dime. Xwedê hecî keçikê bikir çêdikan. Keçikê bikir çêdikan û û mêrê bikir bê çêdike û keçikê bikir çêdike û sederî çêdike, fetîla çêdike. Heçê vê çe bi tuê xwe daynê wê fetîlekê vêxê ji wî û zarê wî re wî ji mala wî re. Ev care hadî me ber Şîxadî par jî sand me ber Şîxadî me xwe avîte Şîxadî hewa sê keçikên min in. Em hatîne xwe bavîne Şîxadî Şîxadî destke me û zarokên me jê qut naka. Xwîşk û biraya bes yekî temelê wî li keçikekê hebê kêr nayê vêk re derbas bî. Yek ha ev zilamê min ha ji min re xabir kiriye. Kêr nayê ez û ew vêk re derbas bûn. Guneh ye. Heçê hate vî cî lazim hina keçik nêva me wî de hebin ya zilam ya heçê hate vî erdî vêk re meşat bine xwîşk û birayê yek û do guneh ye. Pa ê mezin ê kiçik elimînê, dak qîçê elimînê û bû qes û bûkê elimînê û Em her mezinê ê mezin ê kiçikit elmî. Çira hilitkan, fetîla hilitkan, dua xwe dikan, îd îda Tawusî Meleka û îdeka meqbûla û behzanî tên, xilmetkar tên, ê çingarî tên, hemû niho tên, berî xetarî datin, behzanî niha çend alem hemû tiyan û ji xwe re xêrê dike, şingal tê, ê bi xwedê zeytûna, ê xilmetê dikan, paqij dikan. Ê xilmetê hem. Duhî var îvara îdê ez hatim fetîl vêxistin. û vê sibê ez geriyam li berê qiba hemiya em ziyaretî bûn û paşê em çûne zimzim me xwe mihur kir û ha rêwsnên me ne û vê carê em ê gerîn û bîneka diçin lê rojê xwe û dîsa ên gerîn heta îvarî îvarî diçin. Han him me tamê dîm tê vê derê her îd tên li vê derê xilmetê dikin van dera paqij dikin çin zeytûna tînin her sal her sal li cemayê tên her her heft rojê cemayê van dera paqij dikin. Û her sibe fetîla dibin li dera hemû vî têxin û vê îdê kulîlka her sibehî çexin û roj derdikeve bi deriya hemû ve dikin û bi derên miqedes hemû. Em dê eyne cejna sersala Êzîdiya. Li vê cejnê de berî çend rojeka her her kabeyneka malê dê karê xwe ketin, dê bi xwe hîka hazir ken, dê cilûbera bixwe bo zaroyê xwe, bo mala xwe hemûka hazir ken. Wextê dibite roja Duşem wê dê rabit ew ka beniya malê wan hîka hemûka dê kelînitin û dê renga û reng ketin û dê rabit sewka pêjitin. Tu lê birêne li vê derê rolê wê gelekî diyar e. Wextê sewka pêjitin heke dilê wan ji malekê me bitin, cînanê wan bin, gundê wan bin dê bêjte kîja xwe yan ev xwe dê sewkekê bo wê malê bet. Ramana wê çi ye? Me dilê xwe li we xweş kir, em li gel we pêk hatîn. Hatina vê îdê ev sewka ramana wê pêk hatina. Dê bite danê esrê, dê ndekîka li gel sewka betin, dê çite ser miriyêt xwe li ewîka çi xas û çaka, her yek diçite gundê xwe li wî gundî, dê çite na nik wî mezarî, dê xêr û xêra xwe bene ser nik ewî mezarî. Ew beşdar bin û jin tên wextê zeytûna şikem çinîn jin tên mişarekê li gel me dikin û wextê em zeytê şi çê dikeyn her jin mişarekê dikin jêk digirin qalka ma qalka van şola tişta paqij dikin zeytûna paqij dikin û digûniya dikin û gûniya dirûn û hetan bigivêşîn û piştî me kire zeyt her yekê dê tenekekê danite ser milê xwe û her dîsa bixûr û û çeqeltû û qewl û qesîde em wî bi zirî dibeyne ava şîxadî. Tiştekî pîroz e ke êke ba kir bitin û ne û ne ew bitin çêtir e êkî zewicî bitin êkî ew bitin na wele ya ba kir bit çêtir e. Li ewa dînî çêtir e û ewa hemû teqalî de çêtir e. Xwedê ê dirustî çar pêncek in. Ê dîşik hemû tên çine malê xwe û tên. Bes ev ê thabitin lêre. Bes ê dî wekî başik û be'ezan e, hindek hindek dewam e, hindek li deraşik têne xilmetê. Çarşemb e, înî ye têne xilmetê van dera paqiş dikin û rê û risma mişarekê dikin. Wekî min gotiye te kêşana qola. Hal gel me têne qola dikêşin. Wekî zelamî qolî danite ser milê xwe. û tînitin. Wacibê wan dê berata çêken kîjamên û dê rûnê neberê û dê destêd xwe şon û bi ava kaniya spî dê rûnê neber berata. Hevîrekî ey hinde dê ken. Hevîrî dê ken û pênc şeş jinek dê rûnê neberê heta wan berata xilas ken. Dê piştî hingî dê moç kenê û dê danê ne ber rojê, mêzereke spî dê pê da ken kîja min du roja dê li ber rojê bin dê bene jor. Ferqa jin û mêra nîna û hemû êk dîne kîja min û êk meseba û hemû ptî îman û aqûbeta û bixwe sibê heta êvarî bad keyne Xwedê kîja min destê xwe perwestey Xwedê dikeyn bixwe bad keyne van xasa kîja min. Jin û zelam bixwe bad kene Xwedê kîja min. Ma me çî dî heye xêrî van xasa kîja min. Xwedê me tiştekî dî ne bes ev xas nemaye tenkîca min û îman û aqûbet û siûd û îqbal. Perê kevra bihatane kirînê, kevra bihatane kirînê. Xwedê xwîşka Ebas û Hisên û Hecî bi Xwedê berî vê alemê hemû kê bi Xwedê min ê serê xwe bide rehînê. Min re bina tiyayê birçiyayê xsîrê çola mayê. Xerîb û dilzîzayê tabûteke ji hefsa bixirê dûr meşiyayê. Û heta xwîşka Ebasê Hemed serê xwe zamana danînê, Xwedê kula Ebasê Hemed bi kulekê nabedilînê. Min re mena êxsîrê çolayê, van êxsîrê kel destê Hamê de mayê namûsa Êzîdiyayê.